لولاتی کردستانی دما امبر بگند و باجاران دردکەون ڕێ لە هەر دەڤەرێ دەوڵەمەندیەک دەردکەوە لە پێشبەریمە. ڕۆشتێ ئەو دەوڵەمەندی بە ڕەنگێکی خوەزای ڕۆشتێ بە بەرماهیەکە دیرۆکی مە پێشوازی دکن. ئانژی وەک کەونەشوپیەکە قەدیم ئەم ڕاستڵوان دەوڵەمەندیان تێن. و جارناژی دبن تام و لە پێشگەهین وەلێت دەردکەون لە پێشبەریمە. بەێ تەماشەوانین ڕەنگین وەلات دەوێ بێشە بەرنامەیە خۆدا vê carê me berê xwe da bajarê Rihayê. Dema navnîşan dibe Riha hem di warê dîrokî hem di warê çandî de gelek taybetî dibin mijarên Meraqê. Ev bajarê ku di avabûna civakbûyînê de bûye xwedî ciyekî girîng ji gelek rengên ku welatê me dixemilînin re jî malovaniyê dike. Bêguman di nav van dewlemendiyan de ya ku herî zêde derdikeve pêş girê Miraza ye. Girê Miraza ya ku bi dîroka xwe zêdetirî 12,000 salan yek ji şûnwarên herî kevnê Mezopotamyayê. Bi dîrok û serboriya xwe xwedî çîrokeke ew qas qedîm e ku hê jî gelek nepeniyên wê nehatine zelal kirin. Ji ber vê jî her tim balan dikişîne li ser xwe. Lêbelê herêma Rihayê bi tenê şahîdiya çîroka Girê Miraza nekiriye. Li vê herêma qedîm dewlemendiyeke din jî heye û bi qasî Girê Miraza ji bo vê herêmê xwedî dîrok û cihekî taybet e. Belê, ev dewlemendiya ku em ê qalê bikin, îsot e. هەرچی قاس li gelek navendan bê hilberîn jî herî zêde îsota herêma Rihayê xwedî nav û deng e. Em dikarin bêjin ku li vê herêmê di her xwarinê de îsot tê bikaranîn. Ji taştê heya xwarina êvarê di her danê xwarinên Rihayê de îsot teqez cê xwe digire. Her wiha her sal bi tonan îsot ji Rihayê tê derandin û di aboriya herêmê de dibe xwedî cihekê girîng. Bêguman gelek cûreyên îsotê hene, lêbelê yên herî zêde jî yên tûjin. Ji ber vê yekê dema mijar dibe îsot li gel tehma ku dide xwarin tûjbûna wê jî tê hiş. ئیسۆت هەم وەک زەبزەیەکێ هەم ژی وەک بەهارەتان تێ بکارانین. بێگومان di bikaranîna her du cûreyan de jî şopên kedeke giranbûha heye. Niha jî em ê hewl bidin ku li ser vê kedê û hilberîna wê bisekinin.
وەکی هەر تەحمێ دەهلبەرینە ئیسۆتی دەژی کەد و سەبرەکە مەزن تێمەشاندن. ji demsala tovên ku bi axêra hevdeh hembêz dikin heya ku ji bo xwarinê tê li ber me di her astê de şopên vê kedê xwe didin der. Ên ku pêşengtiya vê kedê jî dikin û wekî li gelek deverên din dîsa jinên kedkarin. ji ber herêma Rihayê xwedî avhawayeke germ e, îsotên ku tên çandin hêj demsala biharê de ji bo çinînê amade dibin. Ev yek ji rengê wê de tê fêmkirin. Heke îsot sor û gevez be, tê wê watê ku dibêje ez ji bo çinînê êdî amade me. erdê hema sor dibe, ku çito sor dibe, di sê meha, çar meha, pênc meha wanî dewam dike yanî. Heta baran dibara, heta baran erdê keve, em çê dikin. Boya gıda bu boyası. Gıda boyası asla divirda tane. Çünkü boyayı xwe rengê xwe giva kendi özelliği xwe yani. İsotê me jî hormonsuz em tînin. Bê hormon em nînin yani kesinlikle. Hormonlu tane yani. Pêşî yek bi yek tê çinîn. Ev yek hem di demsala bihar hem jî di demsala havînê de didome. Heke di wextê wê de neyçinîn, ji ber germê pêşî reş, piştre jî pûç dibin. Îsotên ku li zevî an jî baxçe û bostanan tên çinîn, piştî ku tên berhevkirin, derdikevin rêwîtiya xwe ya hilberînê. Ev rêwîtî bi hatina mehên tebax û îlonê ve vediguhere kelecaneke mezin. Heke divan mehan de rêya we bikeve ber ve herêma Rihayê, şopên wê rêwîtiya îsotan li ser banê malan, li ser berbanan, an jî li qad û kolanên taxan xwe nîşan didin. Pêkan e ku hûn li her deverê îsotên sor ên ku ji bo hiş bibin li ber tîrêjên rojê hatine raxistin bibînin. Ferqê wî ême minê tizanî ûrfê me hevê xwe hîn xweş e, royê xwe germ e, hîn xweş dibe yanî ê welata gî nemlî ye, gî çî dikeve. Ême tizanî rutubetê xwe tune hevê me xweş e yanî. Lêvelê beriya hişkirinê piştî ku tên berhevkirin, kar û barê ji hev cudakirinê pêk tê. Lewre hem cûreyên wan hene, hem jî divê yên pûçbûyî ji yên din bên cudakirin. Ji ber vê jî pêşî îsotên tûj û yên zêde netûj ji hev tên cudakirin. Di vê astê de yên pûçbûyî jî tê cudakirin. Wela em bostana telefon dikin tê bira çadirê, em temîz dikin û aber radixin û pêşî em temîz dikin wanî lê dixin. Em lê dixin dibe sever reş dibe. û reş nebe temî xweş nabe yanî. Davî jî reş dikin û em makînê dixin radixin wir reş dibe, xweş bi makînê dixin, hûr dibe. Av difiroşin welata, Almanya. Li derê tê firotan yanî. Piştre asta hişkirinê dest pê dike. Yek bi yek li ber rojê tên rêzkirin. Ji ber li herêma Rihayê germahî her tim bi bandor e, pêvajoya hişbûnê zêde nakişîne.
روژ دقلبن تیروژین روژه یک بی یک باندور لی ایسوتان دکن. هر روژه کو درباست به ایسوتان بچکتن جبو ریویتیه که نو آماده دکه. چند رو هفته کی تی سریا عشقی هفته کی رشکی هفته کی جی عشقی یعنی زحمت خیلی پره یعنی به زحمت نابه شته به زحمت ذاتا نخوشه نه ایش فابریکا یا من ایش الیا پمیه یعنی گی دستانه یه تمیز پاک چک کردن ای ولاتا گیتن لبرد کردن ای استانبول ای ولاتا ای آلمانیا گیتن لبرد کردن یعنی امجی علمی نمی ولاتا نکان بخونم ای برا نخون نابه ورفه مگی به دست خواه چه دیکن ای خواه گی دست خواه چه دیکن پشتی چند روژان ایسوت حشک دبن لی کارنه تمامه وی جاره کدا نو دست بید که دیسا به پشنگتیا جنان زاروگ زلام جیدناو ده هر هلبرینر دست به آستا بهارات دکن دوی آستی دا ایسوتین کو وک زبزه هاتنه چنین و گوهرینه که دجین او دبن بهارات د استا و گوهرن بهارات ده دیسا پیدوی لکدا دستی چید به لیبلی لگل کدا دستان پیوستی به ماکینین هور کرنی جی هیه بریا سردم ماکینیان تاویوان کاران به دستان پیک دهاتن لیبلی ایدی گلک کارو بار ماکینیان تین کرن اول یک جبو هور کرن ایسو تانجی در باستاره او ایسوتن کو دم سال بهار ده وقت توف دکتن حنبیزا آخه و جاره بسایا وان ماکینیان بقاسی توفین خواتین هور کرن دا آستا هورکرنی دا ایسود هم جبو بهاراته هم جبو سالچه تی آماده کرن. بقاسی بهاراته سالچه کجوی تی چکرین جی نافداره. سالچه ویجی aynı ورگا تمیز دکن بیدندک. اوا بیدندک دبا yani ایسوجی بیدندک دبا واجی بیدندک. سالچه هین özlenmişti ben. این ماکینه دخن رو هور دواره او دکن بر روی را دخن. زحمت آخه پره yani چتگی به زحمت هه. ریشال دبا ایسود دبا کبابلخ دبا yani سور رش.
چشی تنها مشتری چه تو دغازه سورگا یعنی ده چه تو بغازی بشتره ورگا بکن بهورکردنê ve rêwîtiya îsotan jî berbidawiyê tê. Berî ku ji bo bikaranîn an jî firotinê, hin hilberîner ji bo tehma xwe car din ji sedî sed bigire çend rojan îsotên xwe didin rawestandin. Bi vê rawestandinê ve rêwîtî diqede û ji bo rêwîtiya ber bi pêşgehên me tê kîsikkirin. Berê temaşevanên hêja, ev rêwîtiya ku demsal qulubandin, roj li ser hev derbaskirin, ji keda destan derbas bû, wek bihareteke jêneger di pêşgehên me de cih girt.